Rêz û silav ew rike panehê xwedê dîl ser kerdê çarê ji beşê siyê axivîn ew jî babetê me têkirayiyên guhrinê. Babetê me dê ser livîna asûyî û livîna stûnî bît. Livîna asûyî û livîna stûnî girê dayne nimûnê rojaneyê jiyana me be. Livîna asûyî wekî em bêjîn tu sewarê pajûj cihekî bû cihekê dî ev e dibîte livîna asûyî. Belê demê tu tapekê bilind key yan berekî yan jî tîrekî yan her tiştekî beref serî bilind key beref esmana bilind key ev e dibîte livîna stûnî. Ji vê qutabîya xweştivî em bîne ser livîna asûyî. Demê xalek li ser tewerê eksê dilivît. Yan jî demê em ji cihekî bo cihekî çîn. Li vêrê me du cure lezê teyîn. Ya yekê navende leze û ya duwê leza satiye. Navende lez ew leza em dihijmêrîn navbera du cihan de. Bo nimûne tu ji saet heştî spêdê ji Duhokê derketî berev Hewlêrê çûy. Li hindek ciha leza te 50 bû û li hindeka 80 bû û li hindeka 120 bû li hindeka 140 bû. Belê demê te leza xwe hejmartî leza te ya navendî çend derket em bêjîn 90 derket. Her wisa em bîne ser leza satî demê ez bijime te saet dehê leza te çend bû. Eva henê dibîte leza satî demê ez wextî bo te diyar dike. Li verê qutabî xweş tevî. Leza satî me got ew leza em destnîşan keyn it demekê diyarkirî de. Li verê demê me nexşeya ladanê anku ya cihî hebîtin S of T demê em evê nexşa henê dataşand keyn bo me V of T anku lez derdikevîtin. Her wisa demê em V of T'yê lezê dataşand keyn bo me tawdan derdikevîtin. Hindî leza me berev zêde bûn bît tawdan dê amûce bît. Her wisa hindî tawdan jî ka mûce bît berova ji em şên bijîn lez kewate berev zêde bûne. Her wisa hindî lez berev kêm bûn bît tawdan yasa libe. Anku berova jî hindî tawdan jî yasa li bît lez berev kêm bûne. Her wisa hindî leza me ya negor bîtin tawdan sifir e. Anku em şên bijîn demê tawdana me sifir bît leza me ya çawa ye ya negor e. Nimûnayekî nexşeya tenekê li vok dibîte V of T eksana 36 jê bişin T tuwan du ku katê me it navbera çirka destpêkê û heta şeşê de ye. Lez û tewdanê hejmar bikel T eksana psê çi dibêjine leza evî tenî demê nîşanê lezê û tewdanê hev dijî ê ku du bin. Li vêrê me got nimûnayekî nexşeya lezê V of T ya dame yeksane bi 36 jê biçin T tuwan du û kat jî yê daye me it navbera çirka destpêkê û ya şeşê de. Pisyarê çişme divêt lez û tewdan il çirka siyê anku demê T yeksan bîtin ib sê. Yê gotî V of T yeksane bi çend her wisa yê gotî A of T jî yeksane bi çend kengî demê T yeksan bîtin bi çendê bi sê. Li vê qutabiyê xweştivî nexşeya lezêya daye me kewate bes diyînîn T keyne cihê wê de dibîte V of sê yeksane bi çendê 36 jê bi çend sê tuwan du kewate V of sê yeksane bi 36 jê birinî nehê. Her wisa em bin 36 a neha jê beyn dê bîte V of sê yeksane bi 36 a neh jê biçin dê bîte 27 metr çirkê de ev e leza me derket. Her wisa em bîne tewdanê divêt em vê nexşa lezê dataşraw kin heta tewdan me derkevît. Kewate dataşrawa nexşeya lezê dibîte A of T dê bû me tewdan derkevît û yeksane 36 dê bîte 0 ev anê dê bîte salib du T. Kengî demê T yeksan bîte sê. Êden deynim sê keme cihê vî de dê bîte A of sê yeksane salib du lêkdanî sê. Êden A of sê yeksane bi çend derket salib 6 metr çirke duca çinkî tewdan e. Li vêrê pisyara dîv de yê gotî çi dibêjine lezê demê nîşana lezê û tewdanê jêk cuda bin. Li vêrê nîşana lezê ya mûcebe eger em rengekî dî bikar bînîn nîşana lezê ya mûcebe. Nîşana tawdanê ya çawa ye? Ya salib e. Madem lez yeksan e bi muceb û tawdan yeksan e bi salib. Kewate di vî mawê henê de li sifrê heta şeşê em bêjîn ya çi lê hatî leza vî tenya kêm bûy. Nimûna duê. Xalek li ser tewere eksê dilivît. Nexşeya êsoftî yeksana bi tî tuand û jê biçin 5 tî komî çar. Nexşeya ladana wê xalê dinwênît. Tî bi çirkeyan û ladan ês bi metran dipîvin. Navendê leza vê xalê demê her du çirkeyên êkê hejmar bike. Paşî leza satî û tawdanê li tî yeksana bi du hejmar bike. Li vîrê qutabê xweştivî pisyarê nexşeya ladanê S of T T tuandu jê bişin 5 T komî 4 da me û yê gotî bo me navende lezê li her du çirkên êkê bîne der. Her du çirkên êkê demê dibêjte me kewa tê dibêjte me tiya êkê sifra û tiya duyê du e. Her wisa ger got bo me li her şeş çirkên êkê da bijin tiya êkê sifra û tiya duyê çend e? Şeş e. Li vîr em bîn navende lezê bo li her du çirkên êkê bîne derê Dibêjin V of T, V average yeksan e bi çi? Delta S li ser delta T. Guherîn di cihî de dabeşî guherîn di demî de. Eva he yeksan e. S du jêbirin S one li ser T du jê biçin T yek. Li vêrê heta bên eva henê bi xwe bîne derê. Dê bijîn li jêrî min çi heye? Katê duê jê biçin katê yekê. Katê duê jê biçin yê êkê. Kewate du jê biçin sifir. Û li serî min S du jê biçin S êka heye. S du yanî S of T du. Katê duê jê birinî. S one kewate S of T one. Em vê bîn nederê. Her wisa piştî hingê em bên evanê hijmêrîn dîv de du jê biçin sifir çend e her du e. Dîv da me çi heye? S of T du kewate S of du e. Kewate et her tiyekê da li vêrê dê li cihê tiyê çi danim dê duê danim. Dê bîte çi? Du tuwan du Jê biçend pênc lêkdanî du we komkirinî çar. Paşinkê dê jêbirin ête xwarê lêkdanî kewanekê dê vekeyn. Tiyayekê çenda sifra da me. Êden elvêrê cihê her tiyekê da dê sifrê dayîn dê bijin sifir tuwan du sifre. Jê biçin pênc lêkdanî sifre her sifre komkirinî çar dê ête xwarê. Eva heye yeksan e. Jêre me gotî du e. Du tuan du em bêjîn çar e. Dîv da salib pêncê lêkdanî duyê bikeyn dê bîte salib deh komkirinî çar. Her wisa sifir sifir salib êk lêkdanî çarê bikeyn ev jî dê bîte salib çar salib çar digel moceb çarê dê bîte sifir û çar jê biçin deh jî dê yeksan bîte bi çendî dê bîte salib şeş dabeşî duê. Salib şeşê dabeşî duê bikeyn dê bo me vî eva re çi derkevîtin? Dê bîte salib sê metr çirkê de. Kewate sê metr çirkê de û xala me ya beref rexê çepê dilivît ev nîşana henê andê. Her wisa pisyarê gotiye me leza satî û tewdanê li tî yeksan ev du bo min pejmêre. Em bên bêjîn leza satî û tewdan li tî yeksan ev du. Ê gotî bo min li tî yeksan ev du ib hejmêre. Li vêrê xutabiyê xweş divî em bên vana ib hejmêrîn. Em bên demê em lezê tîne derê em nexşeya ladanê ya cihî em dataşra dikeyn bo me nexşeya lezê derdikevît. Kewate ês fethe oftî dibîte çê dibîte vî oftî. Yeksan e. Em dataşra dikeyn dibîte du tî jê biçin pênc. Dataşra vî dibîte du tî jê biçin pênc. Tî çend da me? Duwa da me. Eger em bên duê bikeyne cihê tiyê da dê bo me çi derkevît? Dibîte V of du yeksan e bi du lêkdanî du jêbirinî pêncê. Kewete li vêrê. V of du dê çi derkevît? Du lêkdanî du çar jê biçin pênc dê wî de salip êk metr çirkê de lez êk metr çirkê de derket û berefrexê çepê bo me derket. Her wisa yî gotî tawdanê jî bom bîne derê demê tî yeksan bîtin. Eb duwê tawdan ey of tî ye. Demê ez nexşeya ladanê du ca de taşiraw dikem anku es debil fethe of tî her wisa viyê carekê ez da taşiraw dikem nexşeya lezê bijmê vî fethe of tî bo min çi derkevît nexşeya tawdanê derkevît. Kewate evê da taşiraw keyn dî bîte we yeksan eb du metr çirkê de du cayî. Kewate tawdan ya negora et her demekî de. Numuneya dîv de dibêjte me navend deleza arastekirî bo xalê li maweyê tiya êkê sê bît bo tiya duwê heft bîtin çend e? Leza arastekirî û tawdanê bo xalê li tî yeksana 5 çend e heke bi zanîn êsoftî tî tuwandû jê bi çend 5 tî komkirinî çar e. Li vêrê qutabiyê xweşdivî ev nimûne bo te wacib şîkar ke û paşînkê berê xwe bide bersivê em dê bo te li ser şaşê diyar kê. Li vêrê heman nimûne nexşeya ladanê ya dame SOFT eksana tî tuwand û jê bi çend pênc tî komkirinî çar e. Belê li vêrê tiştî ciyawaz ew e tî wan û tî du yê dayne me tiya yekê gotiye min sê ye û tiya duwê Yeksan e heft ya daye me ne wekî nimûnadî bû, nimûnadî got bû li her du çirkên êkê divêt me bi xwe tî nivîsîbane tiya êkê sifir e û tiya duwê du e. Bes li vêrê dirist ya da me û berê xwe bide bersivê li ser şaşê. Li vêrê qitabê xweştivî em bêne ser li vîna stûnî demê em tapekê berev esmana bilind keyn yan tîrekê berev esmana bilind keyn. Li vêrê me du nexşên ladana li vîna stûnî yê teyn. Ya yekê demê yekê pîvanê ip metra bin û ya dî demê yekê pîvanê ip pêya bin. Demê yekeyên pîvanê ip metra bin nexşeya ladana me dibîte S of T yeksan ep salib 4 point neh T tuwandu komkirinî V not T komkirinî S not. Hewsa demê yekeyên pîvanê ip pêya bin S of T ya me dibîte salib 16 T tuwandu komkirinî V not T komkirinî S not. Li vêrê qutabiyê xweştivî em bîne ser livîna stûnî pitir bo hewe ron keyn. Eger me tîrekê bîtin li erdî em beref esmanî bilind keyn heta itkefte erdî me çi heye. Demê em tîrê ji erdî bilind keyn çinkî em ê li erdî êsnata me ew cihê em lê li dê çendê danîn dê sifir bîtin. Cihê me sifir e. Êsa me an guladana me sifir e li ser erdî. Her wisa demê tîrê me bilind bîtin û digehîte bilindtirîn bilindahî em bêjîn li vêrê vî oftiya me dibîte çend bilindtirîn bilindahî li vêrê leza me li bilindtirîn bilindahî dibîte sifir. Her wisa demê tîre tihête xarê li vêrê û demê erdî dikevît li vêrê ês oftiya me dîsa çend e dîsa dibîte sifir çinkî zêdetir neşêt biçît ladan li wêrê çend e sifir e. Li vêrê eger em bên leza evê tîrê wergirîn li demê bilindbûnê û hatine xarê. Li vêrê eger me hebîtin em xalekê li vêrê wergirîn heman xal li beramberî wê wergirîn. Li vêrê eger leza me çinkî arastekiriye berev serî eger li vêrê em bêjin leza me li vêrê gehişta 120 metra çirkê de li vêrê ev ê amûce be ev anê dê te xarê leza min berev xarê ye dê bîte salib 120 metr çirkê de. Eva henê ev saliba henê bi tenê nîşan e bo çi ku tîra min ya berevxwarê têtin çinkî meles nîne bi salibî. Li vêrê qutabî xweş divî eger em bên evî tîrê henê li ser bilindahiyekî an ku li ser bînayetekî li ser xaniyekî bilind keyn. Li vêrê bo nimûne eger me xaniyek hebî li vêrê û bilindahiya vî xanî em bêjîn bila bila 5 metrayê bilind bîtin. Ev bînayet henê me got bilindahiya vî 5 metre. Li vêrê demê em li ser vî banî tîra xwe bilind keyn. Êsnata min namînît sifir çinkî em ê ji ser erdî çûn em ê dibilind bûn me bilindahiyeka birî kewate êsnata min li vêrê dê bîte çi? Dê bîte 5 metr. 5 metre em ê bilind bûn. Piştî îngê şinîka deyîn dîsa li bilindtirîn bilindahî leza min sifir e û demê tîref erdî bikevîtin ladana min ê softî sifir e. Her wisa li bilindbûnê. Leza min dibîte leza arastekirî ya mucebe û her wisa hatine xarê jî leza arastekirî her wekî xwe dimînte li wêrê salib 120 metr çirkê de bo nimûne eger ev jimara henê bû me bi derkevît û me got jî ev saliba henê bi tenê nîşana hatine xara tîrê ye. Em bêne ser nimûna êkê ser livîna stûnî. Nimûne dibişte me li ahengeka yariyên agirî, tîrek ji ser payekê bilindahiya wê çar pê bû ji ser royê erdî berev serê hilda. Bi lezeka destpêkî birê wê 160 pê bû di çirkekê de. Li vêre em bêne pisyara Elîf. Nexşeya ladanê bo livîna tîrê binivîse. Nexşeya ladanê çinkî yekên pîvanê Piyane, fîtane, ji ber hindê nexşeya ladana me dibîte çi? Dibîte S of T yeksane bi salib 16 T tuandu komkirinî V not T komkirinî S not. Li vêrê pisyarê çi daye me? Yê gotî tîra me bi lezeka destpêkî bilind bît bi rêwê çend e? 160 pêye çirkê de. Kewate V not ya daye me çend e? 160 Pê anko fît id çirkê de. Hewsa yê gotî ev tîra henê me li ser payekê bilind kir, bilindahiya wê çar bû. Ji ber hindê êsnata min jî dê bîte çend? Dê bîte çar. Heger gotiba me, me tîrek ji ser royê erdî bilind kir hingî êsnat da bîte çend? Dê bîte sifir. Ji ber hindê nexşeya ladana tîrê dê bîte çi? Dê bîte S of T yeksan e bi salib 16. Tî tuandu komkirinî vînat tî vînat çend e 160 tî komkirinî êsnat jî çar e û eva hene dîbîte nexşeya ladana tîrê. Pisyara ba dibişte me pere bilindtirîn bilindahî pere yanî bilindtirîn bilindahî tîretgehî tê çend e? Me gotibû il bilindtirîn bilindahî demê tîretgeh tê il wêrê leza Tîrê dibîte çend? Dibîte sifir. Ji ber hindê me nexşeya ladan nivîsî, em dê nexşeya ladanê dataşraw keyn, dibêjinê fetha of tî an ku dibîte v of tî yeksan e bi dataşrawê du lêkdanî salib 16 dibîte salib 32 tî komkirinî çendê 160 û dataşrawa negorî jî me yê gotî sifir e. Li vêrê me gotî V of T li bilindtirîn bilindahî çend e? Sifir e. Ji ber hindê dibîte salib 32 T komkirinî 160 yeksan e bi sifir. Li vêrê em dê bi xwe katî pê derêxîn T'yê dê derêxîn û dînî keyne nexşeya ladanê de da bizanîn kanê bilindtirîn bilindahî ev tîretgehî tê çend e. Dîsa salib 32 T beyne rexê dî dibîte muceb 32 T yeksan e bi çendê bi 160. Eger me her du la da beşê 32 kirin dibîte T yeksan e 160 li ser çendê 32. Eger em bên 160 ta da beşê 32 bikin dê T'ya me çend derkevît dê bîte 5 kewate li vêrê katê me T piştî pênc çirka em bêjin tîre gehişte bilindtirîn bilindahî. Belê ew bilindtirîn bilindahiye çi ladan bû em bên sehkeynê. Li vêrê tîyê bikeyne nexşeya ladanê de da bizanîn bilindtirîn bilindahiya tîra me geştî çend e. Dibîte S of 5 yeksan e. Salib 16 lêkdanî 5 tuwan du. Salib 16 lêkdanî 5 tuwan du. Dîv da komkirinî 160 lêkdanî 5. Her wisa dîv da dê komkirinî çarekîn. Eger em bên evanê tenê pejmêrîn. Dibîte S of 5 yeksan e. Salib 16 lêkdanî 5 tuwan du kewate 16 lêkdanî 25 dibîte 400. Komkirinî 160 lêkdanî 5 bikeyn eva hene jî dibîte 800 komkirinî çara me dê wekî xwe ête xar. Em bên 804 400 jê biçin dê bîte S of 5 me yeksan e biçe 404 P. Kewate bilindtirîn bilindahiya ev tîrê henê idgehîtê idbîte 404 P. Pisyara cêm dibêjte me leza tîrê demêdgehîte 260 piyan il bilindbûn û hatine xwarê çend e. Il vêrê pisyarê lez ji me divêtin V of T. Ji me divêtin dijtin eve çend e demê S of T'ya men yeksan bîtin bi 260 P. Kewate elvêrê eger ez S of T dan me cihê S of T dê bîte 260 yeksan e. Bi salib 16 T tuandu komkirinî 160 T komkirinî 4. Elvêrê eger ez eva hinê hemiyê veguhezime vî rexî û yeksan keme bi sifrê ew kêşa xwe dê bîte 16 tî tuan du salibe dê bîte muceb 16 tî tuan du muceb 160 tiye dê bîte salib 160 tî dîv da komkirinî 4 dê bîte salib 4 و yeksana bi 260 260 wekî xwe li cihê xwe dimîn terwêrê komkirinî 260 û paşînkî eva henê hemî dê yeksan keyne bi çendê dê yeksan keyne bi sifrê dîv da dabên evan her du jimarê tenê gelek jêk bibeyn dê bo me çi derkevîtin li vêrê dê bîte 16 tî tuan du jêbirinî 160 tî komkirinî 260 ta 4 jê bi çend dê bîte 256 و yeksan keyn ev sıfırê. Paşin ki em bên her sê radêt xwe da beşî çendê bikin? 16 bikin. Eger me hemî hawkêşa xwe da beşî 16 kir dê bo min çi derkevit? Eva henê dê bîte 16 da beşî 16 dê min telwêrê tî tuandu jê birin. Sed û eva henê 160 tiye. 160 da beşî 16 dê bîte 10 tî komkirinî 256 jî dabeşî 16 bikin dê bîn telwêrê 16 ve yeksan e eb sıfırê. Paşinkê em bên evê bikeyne du kivan û yeksan keyne bi sıfırê. Elvêrê tî tuwan du yaş çi hatî yaş tî lêkdanî tî hatî. Muceb lêkdanî salib dê bîte salib salib lêkdanî muceb jî her dê bîte salib. 16 çi hatiye? Yaş çar lêkdanî çar hatî, her wisa yaş du lêkdanî heştê jî hatî. Belê eger ez çar bi çar dan me verê, komke min diyelek dî bîte salib heşt, nabîte salib deh. Ji ber hindê ez dê çi bikarînim? Dê salib du salib heştê bikarînim çunkî salib du bi salib heşt dê bîte salib deh. Her wisa salib du lêkdanî salib heşt jî dê bîte muceb 16 kewate eva hene ya dirist e û Salib çar bi salib çar ya dirist nîne bo vê hawkêşê. Li vêrî bo min du bihayê tî derketin. Êk ji wana tî jê biçin du yeksana bi sifir carekê, tî jê biçin du yeksana bi sifir kewate dê tî yeksan bîtin bi duyê. Her wisa tî jêbirinî heşt yeksana bi sifir dê tî yeksan bîte bi çendê? Yeksan bîte bi muceb heştê. Li vêrê qutabî xweştivî me katê xwe anku tiyê xwe îna nederê li bilindbûnê û hatine xwarê. Û nexşeya lezê jî berî nûke me îna bû derê me nexşeya ladanê data şaw kiribû bû me nexşeya lezê derket. Li vêrê em bên sehkeynê kîşk ji van dê bît kate demê bilindbûnê û kîşk ji wana li demê hatine xwarê. Li vêrê demê tî du bîtin dîn leza xwe ne der dibêjin V of du yeksan e. Salib 32 lêkdanî tî çend e? Du e komkirinî 160. Êden V of du dê bo min çend derkevît? Salib 32 lêkdanî du bi kendî bide salib 64. Komkirinî 160. Êden V of du yeksan e. 160 ta 64 jê biçin dê mîn telwêrê muceb 96. Pê çirkî da çinkî leze. Kewate elvêrê madem eva henê çi derket? Muceb derket eva henê leza tîrê demê bilindbûnê. Her wisa dan bên sehkeynê demê tî yeksan bîtin ib heştê evê jî bînîne derê. Elvêrê dibêjin V of heşt yeksan e. Salib 32 lêkdanî heşt komkirinî 160. Li vêrê V of heşt yeksan e. Salib 32 lêkdanî heştê bikin dibîte salib 256. Yeksan e salib 256 komkirinî 100. 63 bikin. Îden em bên evê tenê her duka gelek kom bikin dibîte V of 8 yeksan e. 256 a em 160 bên dibîte salib 96 feet çirkê da. Kewate elvêrê nîşana me çawa derket? Salib derket ji ber hindê eva hanê dibêjin leza hat nexara tîrê ye. Elvêrê qutabê xweştivî pisyara dal û ya dîmayekê dibêjte me tawdana tîrê il her demekî anku li her saetekî bo me bîne derê. Elvêrê tawdan eger me nexşeya ladanê hebît anku me nexşeya ladanê ya bi xwîna derê. Eger em bên vê data şirawkên dê bo me nexşeya lezê derkevî dibîte V of T yeksan e salib 32 T komkirinî 160 û eger em bên dîsanê nexşeya lezê data şirawkên dê bo min tawdan derkevî dibîte A of T yeksan e bi salib 32 feet li ser second square. Li virê tawdan ya negore salib 32 e li her demekê. Li virê qutabiyê xweştivî wana ev rûb dîmayek têt heta waneyeka dî xwedê digel hewe bît.